گوندê Xelîla, Erdê Mizgebtê, Perê. Bismillahirrahmanirrahim. Belê gundê Xelîla û hemû gundê welatê me yê Kurdan. Bab û kalê wana ji berê de erdê xwe ji camiya re kirine weqif. Lê îro zarvê wana biriya hekûmetê ji ber ku tap û sir navê wa ye lê mane asê. Divê welam wa erda nadin. Ya bab û kalê we jî ji tirbê rabê piştî got dabê, ew bab hê sax jî bê nema karê bê elbît erdê xwe poşmanin. Tiştê ku bû weqif nema karê lê vegerê. Îdî zarwê wî, neviyê wî çawa wê lê vegerin. Çend heba ku em welam ve erda nadin. Nego ev her çend hebin. Me Xelîlya hemû me jêra çavê xwe girt, me xwe ker kir. Em hemû bine şîrikê wî gunî. Li ser van erda pere derketin, hekûmetê hat dest danî serê mekteb û qereqotê de çêkirin. Pere dan. Ew pere lê mane asê. Ya dewleta layıklık û demokras ku ji İslamê dûr, eleqa wê bi İslamê feve nîne, heqê wa erda dide, lê ev ê got bê em mislimanin, em Xelîlî û em ehlê camiyê, ehlê cemaetê ne, em wa perê camiyê em dixwin. Em li erdê camiyê dimêne asê. Yani hê çî dî bilat Xelîla de biqewimî. Ji xwe tiştê ji alî namûsê û bênamûsî û deyûzî û rûtbûn û tazîbûnê, bêedebî, bêheyayî û zinayê fihûşê ji xwe ew wî dî biriya va televizyona û bi vê sîstema layık û demokrat ji xwe li hemû devera weke hev bela bûye. Em ji xwe behsa wê nakin, nehewce em behsa wê bikin. Lê li gundê Xelîla jî û li gelek gundê welatê me îro zarwê wana li wan weqfê mizgebtê, li wan erdê mizgebtê ku bavê wan kalê wa daye îro dimêne asê. Îdî em ê xusûsî em ê behsa gundê xwe Xelîla kin. Gelî Xelîlya. Wala Allah Teala vê ji me re nahêlê. Wê firnikê me re derxê. Ew pere, ew erd, ew mal û milk wê li me bibe agir. Bela hat wê ne bi serê sê çareka êdê, bi serê hemû de ê. Lewra ew dibê min netîjê de, min netîjê de. Min nebihîstiya, ma serê min pê ketiye, ma serê min jê têşê. Wê serê me hemû pê bêş. Û Allah Teala bela şiyan. û ji xwe pîreka ku 4-5 sal berê hatiye kuştin, hatiye qetilkirin, ji xwe behsa wê nakin. Ji xwe wê li dere ha. Rastî îdî kes pê nehesî. Dewlet bi xwe pêzanê lê dibe şêrê.